Di encama teqîna mayinek çandî li ser riya Helebê hejmareke welatiyên Efrînê jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar bûn. Zanyariyên taybet ji ARKê re ragihandin ku di encama teqîna mayineke çandî li ser riya di navbera bajarokê Zehra û bajarê Helebê sivîl yên Efrînê jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar bûn. Her li gorî zanyariyan ku piraniya wan ji navçeya Mabata ne, dixwestin di nava zeviyan re bigihên bajarê Helebê, lê di encama teqîna mayineke çandî de jiyana xwe ji dest dan, piştre hatin veguhestin bo xestexaneya leşkerî li bajarê Helebê. Her li gorî zanyariyên ARKê her şeş qurbanî xelkê navçeya Mabata ne û navê wan ev in, Mistefa Silêman Tirko, Elî Safo û hevjîna wî û kurê wî û hevjîna kurê wî û zarokekî din. Her wiha hejmareke mezin ji birîndaran ketin ku zarokek di nav wan de jî heye, birîna wî dijwar e. Ev ne cara yekê ye ku welatiyên Efrînê rastî bûyerên teqîna mayînan tên ku beriya demekê jî welatiyê bi navê Mistefa Xelîl Reşo jiyana xwe ji dest da û hevjîna wî jî birîndar bû dema ku dixwestin bigihên bajarê Helebê. Bi dehan ji welatiyên Efrînê ji ber teqînên bi vî awayî jiyana xwe ji dest didin, bi taybet mayînên çandî li Efrînê û gundewarên wê ku çekdarên PYD'ê beriya ku ji bajar derkevin hemî bajar bombe kirin. Her wiha grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve jî gelek mayîn di nava zeviyan de çandine. Di encama çandina van bombeyan her dem jiyana sivîlên wê deverê di metirsiyê de ye. Lewma welatiyên Efrînê daxwaz ji rêxistinên navdewletî û mirovayî û rêxistinên mafê mirovan dikin ku alîkariyê bikin di rakirina van mayînan de, bi taybet di deverên ku xelk tê de dijîn.